Ev qel'a Sukerayê yek ji cihên herî girîng yê ku li navçeya Cizîrê dikeve. Ev qel'e vedigere serdema Eyûbî û serdema Memlûkî. Çima girîngiya wê tê? Ji ber ku cihê ê siyahî tenê ê ku li Cezîrê heye ew e. Cihên dîtir yên ku henin ê arkeolojî nin ew cîhanîhanê jî bêtirî xwe tepe nin yanî gir in. Ew girana jî ji axê nin û li nav gundan in yanî. Ti şandeyê Ewropî jî yên ku mealimê ê wek ku mealimê li vê derê heye li wan dera jî tune yî. Bi wan kesî ti tiştek derneketiye. Girîngiya wê jî ji ber li ser silsîla Çiyayê Kuzwanan cihê wê heye. Xeret ji avakirina wê çi bû yanî ji bo aliyê eskerî bûn yanî dema ku Eyûbî li vê derê jiyan dikirin ev nuqte ji xwe re esas girtin ji bo parastina herêmê yanî ji ber cihekî gelekî îstratîcî ye û li muraqebe li ser Xabûr dikir jî ji xwe Xabûr 300 cihên dîrokî li ser wê henin vedigerin.